Vê qetilama bisekine, çimkî ez zarê dayika sê heb şehîda me, min hestiyê zarokê xwe jî nediye. Hema dîsa jî edêm bira bariş çêbibe, bira aşitî çêbibe. Yanî em şer naxwazin, em dayikek em şer dixwazin nîne, em ji dayikek em aşitiyê dixwazin. Em dibên zarokê me çûn di wê tekoşînê de şehîd bûn, me hestiyê wan nedî. Bira îdî pêşeroja bira îdî bira zarokê ti dayika bira şehîd nekevin, Tirk be, Kurd be, Ereb be, Çerkez be, em weke ez weke dayikî ez naxwazim însan bên şehîd kuştin. Ez azadiya seroka xwe dixwazim. Ez azadiya serokê xwe dixwazim û berdana serokê xwe dixwazim. Gere serokê me berdin. Yanî yanî çi dibe bira be heta ku serokê me neyê berdan em ê Em ê li kolana bin, em ê em ê li ew bin, em ê tekoşîna xwe bikin, em ê xebata xwe bikin. Armanca me destpêkê bira serokê me berdin û ê di do jî bira dewleta Kurd yanî bi destê rastiyê bide Kurda. Bira bi rastî bê ser masê, bira destê rastiyê bide Kurda. Weke dayikî ez bi xwe jî demekî yanî yanî ew yek yek canik min e yek ew min e. Yanî ez ji bo serokê xwe em ê feda bikin, ji bo gelê xwe em ê feda bikin. Em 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 rastiyê dixwazin. Em şer naxwazin em. Em aşîtî dixwazin. Me boy vî meşê va meşa me ji boy azadiyê ye, ji boy barişê ye, ji boy hepsiyê me na berd ji boy wî ye. Dera heta Enqerê hepsiyê me na ber nadin. Dibê heta hûn nevên em poşman em we ber nadin. Qîza min jî di hepsê de ye. Pîşmaniyê zarê me nexwe zarê me poşman be nediçûn zatan. Poşman ninin yanê çima em ê poşman bin? Em poşman ninin em heta ew ê vî axernaşmişê rakin ser zarê me û zarê me na berde rokî pêş da dibê Bariş Surecî. Bariş Surecî hey se çima hepsçiyê me na ber nade? Çima Barişê tam açıqlama nake bi çi hesabî Bariş dikise? Ê me na dibên Bariş ew tişkî nabên. Bes bira Tirkiye jî açıqlama bike Erdogan derkeve tişkî bê ji wî Barişê re. Em dayik giş rêya Barişê dipên em rêya zarê xwe nadipên. Zarê me rokî pêş de bira werin cem me. Vê meşê meşa azadiyê ye û meşeke bi rûmet e. Îro serokatî gavkê avêtiye, bira dewlet jî gavkê bavêje û em ji viya dixwazin, em barişê dixwazin, aşitiyê dixwazin. Hema heta serokê me azad nebe, ne çiya azad dibin, ne çol azad dibe, ne hefs û zîndan azad dibin, ti kes azad nabe. Bira berê berê kilîta aşitiyê û azadiyê bi serok re ye. Gava serokê kilîtê lê xe ew ê aşitî azadî çêbibe û gava neke azadî aşitî çênabe. Em ji bo serokê xwe, çol û çiyayê xwe, hefs û zîndanê xwe em canê xwe qurbana wan dikin. Em karin ne bi heft roya em bi sala jî em bimeşin û em canê xwe ji bo serokê xwe, çol û çiya, hefs û zîndanê xwe em bidin. Qey îro canê me ji wan çêtir nîne? Hema em aşîtîka bi rûmet dixwazin. Seroka manîn vê vê rojê ev roj rojekî pir girîng e. Em bejna xwe li ber wî ditewînin. Wî em bi dinyayê da nasîn me xwe nas nekirî hîna. Ez spasiyê xwe ji vê dikim ez ji ê hefs û zîndana re dişînim. Ez dixwazim rojkî berê rojê derê zîndana vebe. Em dayik daha pîr bûn li ber devê zîndana. Dilê me teva bi birîn e. Înşela Apo dermanekî herî baş ê ji bo birîna me ye. Em ê ji bo vê meşê em hatine tevî wan bîne, em jî ge tedî wela tedî bila azadiya serokatiyê me bo, azadiya zarokê me bo û zarokê me yê em pêşê nexweşê giran em tedî hêvî ne, em dibêjî ge tedî wan berdin. Vê meşê wayê tedê boy azadiya serokatî û boy gelê xwe hemiyan bi hev û dûra dikin. Ji boy serokatî tenê nakin, ji boy hemiyan dikin. Em pêşî boy serokatiya li dozê boy gelê me ye. Ez azadiyê dixwazim. Ez azadiyê pir dixwazim.